Hevdemê ku PYD proseya kolandina Tunêl û Xendekan li Rojavayê Kurdistanê rawestandiye, dest bi kolana Tunêl û Xendekan li Şingalê kiriye. Metirsiyeka mezin li cem xelkê belav bûye. Qasim Derbo fermandeyê Pêşmergeyên Kurdistanê li Şingalê ragihand ku rewşa ewlehî li Şingalê neberqerar e û çekdarên PKK dest bi kolana Tunêl û Xendekan li Şingalê kirine. Heta weke niha sedema kolandina Tunêl û Xendekan ji aliyê PKK ve nehatiye zanîn. Herwiha Derbo tekez kir ku ji ber destpêkirina proseya kolandina Tunêl û Xendekan li bajarê Şingalê metirsî di nava xelkê de belav bûye û xelkê deverê matmayî mane ji kiryara PKKya dawî. Her du hişêdareka taybet ji arkêra ragihand ku PYD hevdemên destpêkirina cîbicîkirina qonaxayekê ji vekişana çekdarên PYD ji navçeyên sinûrî bi Tirkiye re proseya kolandina Tunêl û Xendekan li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê rawestandiye. Herwiha wê jêdara taybet da zanîn ku li tevaya texên sinûrî yên bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê PYD kolana Tunêl û Xendekan ku weke ew dibêje bo berevaniyê di ber bajar da ev prose destpêkiriya rawestandiye. Bê ku bide xuyakirin sedem ji rawestandinê çi ye? Weke şîrovekar didine xuyakirin ku rawestandina kolana Xendekan amadekariye ji bo vekişana PYD ji bajarê Qamişlo û weke çawa ji bajarê Serêkaniyê qonaxayekê ji vekişanê dibore. Weke çawa ji bajarê Serêkaniyê qonaxayekê ji vekişanê hete warê cîbicîkirinê da ku navçeya aram were ava kirin.